Silav bîner û xwendevanê Badînan, ev e careke ez Ahmed xizmeta da ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernameyê Stûna Miraza. Bîner hêja, di nava civaka Êzdiyan de hindek kesanên heyîn ku rêzgirtineke taybet li tevaya Êzdiyan li wî kesî tête girtin. Çi li welat be çi ji derveyî welatî betin. Her dîsan dema ew kesa seredana derveyî ji welatî biketin, hem bi rêz û teqdîr û îhtirameke zêde lê tête kirin. Ew kesane şik dibêjinê îxtiyarê mergehê anku Babe Şêx. Babe Şêx kî ye û çawa tête danan? Rolê wî yê ayînî dê çî bitin? Di nava civaka Êziyan de bo van pisyar û çend pisyarê dî jî dê ji rêzdar Hadî Babe Şêx, berpirsê nivîsîngeha Babe Şêx dikeyn. Kak Hadî tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraza. Spas. Dest xweş û bo her kesekî ku bixarit dengê xelkê Êzdî bigihîn te civata ji derve û spas ciyekî taybet bo Ekrem Ebû Kosret Ekrem El Micî. Memnûn spas. Şêx heke behsê bikeyn îxtiyarê mergehê ya ke bêjin îxtiyarê mergehê ku babê şêx ew îxtiyarê mergehê çawa tê te danan? Ji demê Şêx Fexrê Adiya de yanî nêzîkî 900 salî diket heta niho ku ew wek murşidekî ola Êzidiya bû, wekî rêberekî olî ê ku ji demê Şêx Adî de ew li ser xelkê serweriya karê olî dikir, li ser xelkê digeriya, îrşadatê dînî dana ber wî xelkî. Rê û rism û karên olî sedased behrebitir jî vedigerin bo bo Şêx Fexrê Atiya. Gelek ji wan têkist û êt ku di ola Êzdiya de heyîn ew jî hemû behrebitir ji wan. Erê hindekê di pîrreşê heyran in û hindekê hindek kesîn dîtir in. Bes behre bitir jê çi Fexrê Atiya ne. Îxtiyarê mergehê ji pişt mawa wî tête danan yanî piştî ew ku wî wexer kirî û nemayî çoyî ew kesê li pêy wî hatî ê bûye îxtiyarê mergehê. Peyva Babe Şêx peyveke nû e. Îxtiyarê mergehê çawa tête danan bo û yek ji wan yanî ku te pisyar kirî. Şêx bêjin hilbijartin tê danan ji nav Êzdiyan de yan jî hindek kesanên taybet heyne ku hilbijêrin. Navê wî xwe wî danaye. Ji mergehê tête hilbijartin yanî ji binemala Şêx Fexrê Aliya. Ji vê binemalê tête hilbijartin û dibêjinê ji mergeh wî hildibijêrit. Çend sîfetê diheyn ew sîfetine li ser wî wê bête bêne meselen mirovekî baş bit, î zana bit, î qewilbêj bit. Yanî taban demê hatiye guhorî niho ne wekî berê ye. Bes dema ku berê yanî lazim e bara bitir jê keramat hebana. Ew kerametne jî ku eger wî ew kerametne nebane û hindek mucîzatê di olî nebane ne ne dibû extiyarê mergê. Ne her kesekî şêxê fexra be diqarî bite extiyarê mergê. Ev e yek. Ya duyê me got yanî ji demê Şêx Fexr û vir de yanî ewan extiyarê mergê hatiye danan. Karê wî çi ye? Karê wî ê olî yanî celsa wî lalişê yê cudayê ji celsên dî. Celsa extiyarê mergehê, celsa Şêx Fexrê Adiya, sicadê danên û ew kesê ku beşdarî di civata wî de, celsa wî de kîne. Pêşîmamê wî ye, pêşîmamê Şêxê Şerfedîn e. Ew pêşîmam wî vê girêdaye bê mane. Bêjnê pêşîmamê extiyarê mergehê. Bavê gavan e. Extiyarê başkî, başîkî ye. Extiyarê behzanê ye. Extiyarê baskî ye. Û berê her hindek deverên dî jî extiyar hebûn. Bes çunku gelek dever jê ji Êzîdiya hatine dabirîn, hatine dabirîn û neman, îhtîmala ji ber wêkî jî ew extiyarê wan devera nemabin. Belê Şêx te behsê kir ku ça Babê Şêx tête danan. Babê Şêxê niha bêjîn eve çend sal hatiye bûye Babê Şêx û hatano û karê wî te behsa karê wî ayînî jî kir. Erê karê civakî çawa ye di nav de? Min got berî karê civakî ke peyva Babê Şêx divê te bibîn. Peyva Babê Şêx peyveke nû e. Heta sala 1890 teqrîben wextê ku Şêx Nasir li 89ê, 1889ê qedem guhastin. Heta hingî navê Babê Şêx Extiyarê Mergehê bi tinê bû. Piştî hingî navê wî kirine Şêx el Kebîr, Şêx el Ekber, heta ku piştî dema Şêx Elî hatî, piştî Şêx Nasir, sala 1889 ser notê wê bûye Extiyarê Mergehê. El wê derê wî demî de hindek nivîskarên ereba hatin, ji wê Şêx el Kebîr û Şêx el Ekber kelîma hat ziman guherîn tê de kefte tê de ku navê wî bûa Babe Şêx ey Eb Şiyûx ew çi ku gonê eve bavê hemû xelkê ye, hemû xelk dibêjte wî babo, lew manê jî navê wî kirine Babe Şêx. Ev Babê Şêx niho pirsyara te kirî ku kengî hatiye danan, li roja pêncî heyva heşt sala 1995 wê hatiye danan. Çawa hatiye danana, di wî demî de her hosayê hemû deman jî mergeh wî hildibijêrit û dibete lalişê û lalişê de cilê wî têne guhorîn di nava lalişê bi xwe de wextê derdikevit mîr li gel derdikevit dê mîr. Divêt bijîn mîrê hazir bitin yan civata ruhanî xwe hazir bin. Divêt mîr ne bes mîr bi tinê her du pêşî me feqîrê xwe feqîrê me dibexşî li gel yanî ev wek wek dezgehê olî yê ayînî şêxê werzîr li gel çend ew kesên ayîniyên li dorê hemû êt niho me gotê her du civat civata yanî celsa mîrî û celsa bava şêx hemû dêt amade bûn dêt hazir bin lê mîr bêştê eva min yanî min tu kiriye extiyarê mergehê ma yanî wek êzidiya tu kiriye extiyarê mergehê em hêvî ji te dikeyn tu êt xizmeta miletî û milet civata miletî de bî û ew jî mecbûr e wextê dema ku wî xelatî hilgirit dê bêjit ez sûnd dixwim bi heq navê Xwedê û li ber vê derê qapî cihekî pîroz e ku ez di xizmeta xelkê xwe û dê xwe qurbaniya miletê xwe kem hemû dema niho jî dibêjit dibêjit Xwedê min qurbana vî miletî biket. Belê şêx, bêjin hinek şirotê taybet heyne ku bo babe şêxê hatiye ku bi te babê şêx. Ma got hindek meselen divêtî qewilbêj bit, divêt yanî mirovekî ayînda yanî oldar bit, meselen ê xudan rîh û rehmanî bit, çêne yanî hindek exlaqiyatê wî yanî tu dizanî yanî ew kesê bite mirovê olî û bi olê ve bête girêdan bêt hindek yanî ser Hinek tiştê te hene ku bêjnê bêt evî tiştî me tenen yanî bêt nê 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 yanî nête kirin û hindek tiştê te hene bi taybet bi êzdiya ve digirêdayî ne yanî exlaqiyatê di êzdiyayê ve bêt wan tişta yanî nekiribin û neket jî û bêt mirovekî rastgo û adil bit yanî bo yanî wekî min gotî hakimekî di nava civakê de hakimekî rastgo bit û Yanî bijnî adil. Belê şêx. Çunku çunku şêx Fexrê Adiya bi xwe ya gotî, Dibêj ma we gelî kurran û pisa, dê piştî min rûnêne dîwan û meclisa, heq ya Xwedê nedene bi çu kesa. Îca ev peyve berî hemûkê li ser îxtiyarê mergehê tête gotin, wextê ku ew piştî şêx Fexr li dîwan û meclisa rûnêt, divêt ew heq ya Xwedê nedete bi kesî, kurrê wî bit û êkî xerîb ji miletê wî û xeyrî miletê wî, Dema bête ser heqiyê û şer'etî vê civateka vê dikarekî bi rasteqîne birêve bibe. Belê Şêx em bên bêjîn giringiya hebûna kesanên wekû Babe Şêx anku îxtiyarê mergehê di nav civaka Êziyan de çend e? Zanî gelek caran tu dibînî Meseleke di zimanê kurdî de tête gotin bê ji berê mezin pê kiçik tête sekinandin. Bes ê kiçik jî pê mezin tête sekinandin. Babê Şêx yanî dibite gelek cara di nava miletî de milet pê disekinit. Yanî wekî merhemekê ye bo xelkê. Yanî dema ku gelek du berek wextê eciziyekê bikin, nexweşiyekê bikin nîveka wan de Yanî dema ku Bavê Şêx biçit disekinînit, pêk tînit. Nahêlit ew rûydana nîvekawan de bilind, bilindtir, agirê wê bilindtir lê bêt û mezin bit. Yanî ew hemû hewla didin ku wî tiştî yanî. Nemînit û ew ji reh ve wê wê Yani her erîşeke hebitin kiçkok bi ketiniya ji dubara bitir jî wan erîşa yanî nahêlit yanî radiket. Ev e yek. Ya duyê girîngiya Baba Şêx bo olî meseleke olî ne bes civakî. Yanî gelek cara êzidî diqarin meselen di gundekî de muxtarê xwe nebit yan heta yanî bo bes ne yanî yanî wek sulta dînî ya te yanî Şerietê olî çênabit babê Şêx Nabit ji ber semagêrîn beyî extiyarê mergehê çênabit û rêwresmê rêwresmê olî lalişê her sedan û wî ve digirêdayîne. Ya dî jî wextê tu dibînî min got meselen tawus beyî wî dernakevit. Tawus wextê tête ciwankirin beyî wî nayête ciwankirin yanî Ew ê yanî ew unsurê yanî we gotî ê here giring e di wê derê de di bo kar û barê olî. Yanî dema mîr dibêjtê vê ti tawis derkefte meselen çayê şingarê yan vê derkefte welatî vê derkefte filanê ew hingî ti çite kanî zerkê li wê derê tawisê yanî yanî çine wê derê û terî tu ji wê derê derdikeftê te bi hec behzanê başîkê û behzanê û tête welatî. Û fayê şingarî jî hosa. Yanî ev kar û barên êd êd olî mehrebitir jê destê wî. Ya duyê wextê mesen qubakê biêwirînin, qubakê ava kin, qubakê ciwan kin. Yanî hemû jî li welatê me yanî mehrebitir vêt Babê Şêx hazir bit. Babê Şêx du çilê tê. Çilê zivistanê, çilê havînê. Babê Şêx her du çila vêt bigirit. Babê Şêx her du çila. Çênabit ji mala xwe derkevit û biçite yanî derêndî û yanî berê cêwiyê yanî cê ku sicada wî tê de û cê îbadeta wî çênabit ji wê derê jî biçite odeke dî binbit yan biçite li odeke dî rûnên an bixwe yanî hemû jiyana wî cêwiyê taybet heye bo wan çi roja wan çi rojê di rojî de tê de bit. Erê rast e yanî dinya hatiye pêşkeftin û bes pa ser pêşkeftinê jî re Yanî her dîsa babê Şêx Tuan rê û rismê dixwe de. Belê Şêx diyar her kesanekî bêjin zelamekî ayînî hebe divê tî aştîxwaz bitin. Hebûna babê Şêx devereke wek û şêxan de ku pêkhatiye ji êzî, bisilman, mesîhiyan. Yanî hebûna wî çendek giring e ku îroka ew aştî peyda bitin di nava vê deverê de. Babê Şêx Yan jî ayînê dî çawa li babê Şêx dirênin? Babê Şêx ne bes bo devera şêxan, bes bo dinyayê hemû kê jî rast e êzidî miletekî biçûk e. Li dunyayê bes niho li nava Kurdistanê û Iraqê û û deverê hemûyê jî dema tu pirsyarê ji bavê şêx dikî yan her kesekî tê tenik di hîvî û hîvî û dalê twî de dibêje tu Xwedê avekî li vê agirî biket, Xwedê bi rehma xwe biket. Daîmen ew dê wê aştiyê xwazit bo xelkê hemûkê û dumahîkê bi xwe yanî bo bo miletê xwe. Yanî dibêje tu ya Rebî tu mesela vê xêrê vê xweşiyê bideye Hemû 72 milet e, 80,000 xwe liyaqet e. Ji nû ke dibêje min û miletê min û gundê min û mala min û kesek min. Fe di vê derê de tu yanî lê birêne meselen eve rengê ku aştî û aştîxwaziyê bo bo vî xelkî. Babê Şêx bo devera bîne ku devereke yanî cekî tengtir bo şêxan. Babê Şêx bo şêxan jî rastî simbilê aştî ye. Li gel hemû kesayetiyên olî ji hemû ola ve. Pêşekî ola êzdî yanî me du koçkê teyn, koçka Mala Micêwrî, koçka Extiyarê Mergeyê. Niho vî demê niho de dema astengiyek, arêşek, nexweşiyek, aciziyek bo xelkekî çêbit, eger nîveke êzdiya û êzdiya dabit û eger nîveke êzîdiya û hindek xelkê xerîb jî dabit. Di wî demî de her du koçik pêt Hisên û lê kom dibin û tên li tên nik ixtiyarê mergeyê. Ixtiyarê mergeyê hemû hewla didet ku wî wê arîşê çenda mezin bit biçûk kit û nehêlin mezin bit. Ev harîkariya dezgehên dîtir wekî min gotî çî dezgehên êd êd hikûmetê di mîrî û dezgehên civakî li gelêk li gel binemala mîrî, mala micêwrî û kesayetî tir wan nahêlin bi rastî. Belê şex tu heta çendê tu li gel wê çendê nînî ku zelamê anî an ku xwe aliyê siyasetê biketin? Xwedê ez her sedased ez gel wê nînim ebeden mirovê ê ku bi olîveyî girêdayî bit nêzîkî siyasetê bit. Çimku wekî em hemû dema jî em hokarîn bo wê kê ku kema dema bi zimanê erebî dibêjit fasl dîn an dewle. Fasl dîn an dewle bo me êke tiştekî gelekî giring e wek miletên biçûk li vê derê. Yanî eger bo me tu bêjî wek êzdî. Em em hokarîn ku ev tişte çu cara cî nêzîkî yek nebit. Çunku siyaset û û dîn li vê dev devere yanî di welatê me de bo me zehmet e. Gelek cara tu dê bêjî mesela paboçî eger madem te nevêt ku mirovê ayînî nêzîkî siyasetê bit paboçî babî şix diçite meselen Bexdayê dê boçî çitenik Serok Barzanî dê boçî çitenik wextengî rehmetiyê Celal Talabanî sax bû rehmetiyê Mam Celal boçî çûnik wî. Na eva eva ne mana wê çû siyasetê eva babê şex şexsiyeteke û êkîş yanî rumûzê êş û azarê miletê xwe bigihîne. Na na rumûzê xelkekî ye remzê xelkekî ye. Dema ew ke remzê xelkekî bit biçite ziyareta xelkê çû dê çite Vatîkan dê çite meselen Ewropa dê çite Amerîka Astralya dewletê dinyayê niho ne wekî berê ye. Berê babê şex sê care ji alî av derbas nedikir. Bes niho ne wekî ye. Eger wekî tu Dinyaya pêşkeftî vêt em jî pêş bikevîn. Dema ku em pêş bikevîn me em hêvî dikeyn du tişta têklêk nekin. Mêvan û mêvandarî êk û dan û standina Baba Şêx û li gel dezgehên mîrî eva ne siyaset e. Bes dema ku Baba Şêx bite endamê hizbekî em qebûl ne. Em wê qebûl nakin. Yan jî berjewendiya ya hizbekî bo bikar bînit bo dijayetiya hizbekî dî. Na, vêt berjewendiya miletê xwe bit, berjewendiya mirovatiyê. Ewiliya mirovatiyê, xelkê dinyayê hemûkê, berjewendiya welatê xwe, berjewendiya xelkê xwe, berjewendiya miletê xwe. Ema ne berjewendiya siyasetê di hizba, yanî ez dijim. Bilê Şêx, diyar e gelek rexne jî têne kirin li Babê Şêx. Yanî tu wan rexne çawa dibînî? Yanî kesanekî wekû Babê Şêx rexne lê bête girtin di nava civakê Êzdî de? Ez nizanim mebesta te çi ye ew rexne, bes carekê pîremêrekî gote Babê Şêxê berî van herduka jî, yanî babê me. Belê. Gotê babo tu Babê Şêxê êk heye ji te biqeherit. Gotî hindek hindek dijminêt Xwedê ne ji Xwedê diqeherin. Hindek dijminên pêxembera ne ji pêxembera diqeherin. Û hindek dijminên weliyêt Xwedê ne ji weliya jî diqeherin. Ê gotî ez jî mirovekî ayîn û oldar im, her hindek dê ji min jî qeherin. Vê ca eva rexne rexne li hemû xelkê û rexne bar yanî her kesekî singê yî bo rexne ney vekirî bit ew manayê ne baş e. Bo min bo min gelek tiştekî ciwan e rexne bi eqlane. Rexne bi edeb. Saxlam. Na na rexne bi edeb, rexne bi erkan, bên rexnê li kê bigirî jî heqê te ye. Her kesekî êzidî bête nik Babê Şêx rexnê li Babê Şêx bigirin. Her kesekî neyî êzidî jî bêt rexnê li Babê Şêx bigirite bi riwekî exlaq û edeb bi singê Babê Şêxî berfireh bi rew û teqebila wê rexnê bigirin. Çunku ew jî estexfirullah Babê Şêx ne ne Xuda ye û ne alîhe ye û û ne pêxember e û ew jî mirovek e û me hema jî dê îhtîmala şaşetiyê di xwe hebin û ewî jî camêrî yanî nabêjim rengê şaşetiyê di wesayeta win yanî ê diku bikevte ber rexnê bes ba heqê xelkê jî heye bêjin bavê şêx em hîvî ji te dikeyn tu vî tiştî eve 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 rexne ye Eve ji wê ge wê çi dî te behs kirî ku dema seredana dera diketin seredana mesela seroka diketin yan jî cihekî taybet diketin hizba ku ne ji aliyê siyasetê be çi belku çi Bijî dengê xwe êzdiya êş û azar xwe bigihîn te wan. Yanî dema ku Babê Şêx çite meselen çûye nik Papsê Mesîhiyan, dema meselen çûye nik Ebadî û berlemanê Iraqê, dema çite kê derê ew ne çit yanî ew eger biçit bo berjewendiya xwe ya şexsî ew cihê rexnê ye. Bes bo berjewendiya miletê xwe û malmîratiya bi serê êzdiya de hatî û ev yanî ka ne bes karîse ye. Her her wesfa tu bêjî Yekê me were. Karîse ye, facîe ye, îbade cemaîye ye, cînosaîd e, mal yanî wekî gotî ma berê me bi rêzmanê kurdî ya xwe me digot me digot malmîratiyeke bi serê êzdiya de hatî. Ê vêca mecbûr e babê şêx biçin lê bite xudan çiku miletê wî ye. Mecbûr e bişte nik her kesekî yanî dalêt xwe jê bixwazit, hêviyêt xwe jê bixwazit yanî roja Şingar sêyî heşt Babê Şêx got Rolê wî çi bû hingî? Yanî hingî gote min ê got got her dereke destê we bigeh tê, her dereke dengê we bigeh tê têlefona bikin. Hawarê bigehîne xelkê, hawarê bigehîne mileta, hawarê bigehîne alemê. Me hawar gehande gelek xelkê. Yanî bawer bike hingî ji merceiyatê şîa bigire, ji merceiyatê sunna bigire, ji seferayê yanî sefîr û qunsulxanê. Ê tu Ewropî û Emerîkî bigire li vê derê. Heqê me ye çunku ew jî ew Kurd in bila tewara me bên. Yanî me gela cara gotiye xelkekî mecbûr e em dema ku bikevîne erdê me xwedayekê heyî. Berî hemûkê xwedayê me li hawara me bêt. Ji nû em mecbûr în dengê xwe bigehîne mirovatiyê, mirovatî jî li hawara me bêt. Îca ez hîvî dikim hindek tiştê wisa yanî nebine rexne bes va û singê me vekiriye bo rexne em hemû jî mirovîn û beramberî berangirî şaşetiya dayne bes ez hîvî dikim ew şaşetiyê wisa mezin nînin û nabin. Belê Şêx weko bijîn hem birayê Babê Şêx û hem berpirsê nivîsîngeha Babê Şêx îroka çî te peyv heye bo êziyan ku bi dirêjî pênc salan in di nava van xîvetan de jiyana ke zehmet derbas dikin. Yanî pisyara me dimayê ew e îroka çî bête kirin bo êzdiya baş e? Êzdî bê welat dê geleke bi zehmet bit. Çimku êzdî bi welatê xwe ve girêde. Me xisûsiyeteka li dinyayê heyî. Dema êzdî tirt û belayî dinyayê bin dê bo me ez bêjim dê bo me geleke bi zehmet bit. Çimku me hindek girêdankê heyîn. Yanî bi erebî dibînî qiyûd. Qiyûdê yanî girêdankê civakî. Qiyûdê îctîmaî me yê heyîn. Yanî tu jî zanî, hûn jî zanin, yanî em kêr gelek têkiliyet derve nayên. Yanî her çend em hemû şaşetiyê teyîn, ew şaşetiyê me berî hemûka jî min a gotî jî ser televîzyonê berî no min got. Min got yanî êzdî gelek jî li Ewropa û li Georgia, li Ermeniya em her tert û bela bûyn. Bes ez hêvî dikim em welatê xwe ji ber nedin. Destxweş bo. Xelkê me ye. Yanî ez hêvî dikim Şingar Şingara Êzîdxanê ye. Şingara Êzîdiya ye. Ez hêvî dikim Êzîdî Şingarê cîda nehêlin. Eger Êzîdiya Şingarê cîda hêla wekî dayîkeke zarokê xwe li çolekê bihêlit û gurg û û teba bên wî zarokî bixwin. Şingar zarokê me ye û em nehêlîn bo kesî bimînit û gurg û û teba bên wî zarokî bixwin wê şingara me. Dest xweş bo dest xweş bo Hadî Babeşêx berpirsê nivîsîngeha Babeşêx û dîsan hem wekû birayê Babeşêx ku pêva bo pêvan zayîna li ser bijîn îxtiyarê mergehê Babeşêx. Gelek spas bo te û bo ku tu îro mêvanê bernamê Stûna Miraza wî. Spas bo te jî û eger kurtûkê masî hebin dawa lêborînê careke dî. Spas. Belê bînerê hêja li her kemhatiniya dimaye vê xelekê ji bernamê Stûna Miraza heta xelekeke dî û hindek mêvanê dî bin çavdêriya Xwedê bin.